ڕۆژێکی ژنێکی دیت گۆ سێ کەس پێشیان مەلاوێ ڕاوەستاینە. ڕابوو وێ ژنێ ژوارە گوت گۆ کەرنکن دەرباس بن و هەرسێ کەساژێرە گوت گۆ هەڤژینێتن مالە گۆ ناوەڵە هەڤژینێ منەن مالە گۆ مادام هەڤژینێتە نەن مالە بڕاستی ئەم نکارن ببنە میهڤانێتە. پشتی گۆ هەڤژینێ وێشکار vegera çîroka wa her sê kesa ji hevjînê xwe re got. Hevjînê wê jê re got got here bêje wa her sê kesa bila fermûkine mala me. Rabû ew jin çû cem wa her sê kesa. Got niha hevjînê min mala û nikarin bibine mêhvanê me. Wa her sê kesa jê re got ê yekem got got navê min Pere ye. Ê duwem got got navê min Suûd e. Ê sêyem got got navê min Hezkirin e. û jê re gotin divê wan yekî tenê helbijêrin got bibe mêhvanê mala we. Ew jin vegera cem hevjînê xwe. Çîrok jê re got hevjînê wê jê re got bi nerîna min ew kesê got navê wî Pere ye bila bibe mêhvanê mala me. Rabû jinê jê re got got na ê min bi nerîna min ew kesê got navê wî Suûd e bila ew bibe mêhvanê mala me. Rabû kurê wanê biçûk ji wa re got got bi nerîna min ew kesê got navê wî Hezkirin e bila ew bibe mêhvanê mala me. Careke din ew jin çû cem wa her sê kesa ji wa re got ew kesê got navê wî Hezkirin e bila bibe mêhvanê mala me. Jê re gotin baş e. Piştî gobû êvar dîtin got her sê kes pev re hatine. Ew malbat bi wa sêr bû. Rabû ji wa re gotin got çima win her sê pev re hatin? Me got ew kesê got tenê navê wî Hezkirin e bila bê got cihê got Hezkirin lê bê bêguman Pere û Suûd jî lê ye.